Dem baş temaşevanên hêja û birêz, ez Edle Ehmed im, ez ê ji we re programa Medya Civakî îro pêşkêş bikim. Piştî vê navbirê û em ê li aliyê we vegerin. Belê temaşevanên hêja me îro ji we re mijarek giring me hilbijartiye. Ew jî stran û floklorê kurdî çawa hatiye dizîn ji aliyê netewên din ve û wê çawa werê parastin. Piştî vê navbirê û em ê mêvanê xwe jî ji we re bidin naskirin. Belê temaşevanên hêja mêvanê me jî îro li stodyo mamoste Seîd Gabarî hunermend. Tu gelekî bi xêr bê mamosta. Memnûn im dada zor spas emir dirêj be înşallah. Spas ji te re jî. Destpêkê de yanî em dixwazin wek niha me mijara xwe jî ji temaşevanan re da naskirin. Tu ji me re bêjê stran çi ye ji gelê xwe re? Carê spas û silav û rêzikî taybet êdî bo televîzyona Erk ji Doktor Ridwan bigire heta Edla Xan heta çayçiyê we. Spas. Îhtîrama ku we ji min re girtî ku ez hatim mêvantiya we rêzek wiha we da min ku ez nikaribim carekê ji cara jî di bin qenciya we derkevim. Bi her hal spas. Welat, milet li ser sê çar tiştê bingehî ava ye. Carê mesele jeopolîtîkî li ser axa xwe, eger axa wî hebe milet e. Eger ax hebe û bê ziman be miletiya wî seqet e. Belê. Eger ax û ziman hebe bê kultûr be cardî miletiya wî seqet e. Kultûr, kelepûr di çanda mileta de yeke ji hîm û bintarê here esasiya miletan. Belê. Em ê çawa karibin wê ragirin û bi xwe ve me bi hezarê sala bi feqîrî, bi derdeserî, bi bêdewletî, bi perîşanî, bi zulm û zordarî me di bin zulmê de ev kelepûr parastiye. Ez bawer dikim hîna jî xwediyê wê hene û wê bê parastin û ez ê li bende mijar û bersivê te bimînim. Spas. Belê mamoste em ê bi hevdu re vê raporê temaşe bikin. Ew jî hevkarê me Cîhad ji me re amade kiriye. Em ê dûv re dîsa li mamoste Seîd vegerin. Di dirêjiya mêjoyê de Kurdistana mezin ji aliyê gelek welatan hatiye destserkirin. Her wiha û bi sedema nebûna pêkereke siyasî ya Kurdan li deverê gelek semyan û fliklora Kurdî û stranên wê ji aliyê gelek welatan dihat dizîn û pîlanên sêstemkirî bi kar tanîn ji bo vê yekê û dest datanî li ser berhemên ku ji aliyê mejî Kurdî ve di çerxên borî de dihat afirandin û di serê wan welatan de welatê Tirkiyê weke mînak. Her wiha û li gor gelek zana û pispor di fliklor û stranên Kurdî de ku ew rewşenbîriya Kurdî ji aliyê welatên cîran hatiye dizîn ku semyana stranên Kurdî li welatên Erebî û Tirkiye û Farisan ve hatiye bilavkirin ku ev kare jî bi îdeolojiyeke fermî û giring tê birêvebirin. û armanca wê wendakirina rewşenbîriya kurdî ye û ji bo guhiştina vê armancê li gor wan zanayan gelek şêwaz tên pêkanîn. Şêwaza yekê hewl didin bi destxistina stranên kurdî yên gelêrî yên kevnên resen ku di vî karî de bi taybet welatê Tirkiyê dirabe bi riya grûpek ji pisporên di muzîk û wêjeya gelêrî folklorî de. Ku paşî naveroka van stranan tê wergêrandin bo zimanê tirkî ji bilî serbarkirina hinek guhertinan li ser naveroka wê, heta ku guncaw tekoz bibe li gel muzîka tirkî. Weke mînak strana fliklorê kurdî ya bi navê Rabe Cotyar Dihilo Rabe ya ku stranbêjê kurdî Tehsîn Taha digot di stranên xwe de ji bilî wî jî yek momik lê dotmam û gulê Rabe sibe ye. Û gelek stranên din jî ku bi zimanê tirkî niha tê gotin, bûye parçeyek ji fliklora tirkî. Her di vê babetê de ku çawa stoka stranên gelêrî yên kurdî hatiye dizîn, Û sedemên vê yekê jî çi ne? Hinek hunermendên Kurdên Rojava ewha nerîna xwe di vê derbarê de anîn ziman. Folklorê Kurdî, Dizîna folklorê Kurdî ji bêxwedîtiyê. Wek pezê bê şivan. Wexta ku pez bê şivan be alem ji xwe re dikevine, gur dikevine nav pez û ji xwe re ser kêfa xwe mîha dibe. Ê me jî ji bêxwedîtiyê xelk folklorê me dizîn bi hezarê sala. Heke Tirk in, heke Ereb in, heke Faris in. Folklorê me sê beş in, folklorê Kurdî, stranê me yê Kurdî sê beş in. Dîlok in, stranê dîlanê, lolok in, stranê ê şervanî, stranê şera û goran in, stranê ku li ser miriya dihate gotin, yanî li ser koçkirina mirovan dihate gotin, ji wan re dibêje stranê ê goranî. Bêtirî ê ku hatine dizîn ji stranê me stranê dîlanan bûn. Gelekî navdar hene wek Sebah Fexrî di erebî de stranê kurdî birine, wek Îbrahîm Tatlises stranê kurdî birine kirine tirkî. Nimûne gelek in. Kultur û stoka stranên kurdî nê kevneşopî hêdî hêdî hatiye dizîn û niha jî ev diyarde berdewam e. Gelo wê kurd çawa bikarin keltur û kelepora xwe vegerînin? Yan wê kurd li ser keltora xwe ya wenda gelek tiştên din jî wenda bikin? Gelo rast e ne ji kirmê darê be dar xira nabe ku yê keltor û rewşenbîriya kurdî difiroşin bi xwe kurd bi xwe ne? Belê mamoste Seîd te jî te li vê raportê te guhdar kir. Yanî destpêkê de ez dixwazim ji te bipirsim yanî ev stranê ku niha tên dizîn bi taybet ji aliyê tirka ve em bêjin ereb yanî ew çawa dihatin dizîn em bêjin bi şêweyekî ferdî bû yan bi sîstem û plan ji aliyê dewletê ve bû? Carê ev ez teqîbê li ser raportê nakim lê li ser cumlekê tenê ya talîke me ke kurmê darê ne ji darê be xerabûna darê tune ev rastiya wê bû. Ne tiştekî darêjra bû, bernamekirî bû, sîstematîk bû, çêkirî bû, jê re hazirî dihate kirin li Dîmeşqê û li Tehran û li Qahîre û li Stenbolê. Hazirî jê re dihat kirin û ez xelkê nas dikim. Ez berpirsê axiftina xwe me. Ez bêtirî heşt neh kesa nas dikim ku hunermend û stodyoyê li Stenbolê pere didan wan. Êdî ji Adiyaman û Mereşê pê diketin gund bi gund heta digihan Nisêbînê û Cizîra Botav derbasî Geverê û Ixdir û Wan dibûn, ji devê pîrejina, ji ber destar ra, ji ber tenûra, ji ber papor ra, ji ber lorandina zaroka stran digirtin û tomar dikirin û dibirin Stenbolê li devera difirotin bi pera difirotin stodyo. Tiştekî sîstematîk bû. Çêkirî bû dema ku mirov şerê welatekî, miletekî bike ne tenê şerê wî dike ji bo ku zilam wî bikuje. Carê mentiq û aqlê wî biguhere, wî bê folklor bike, wî bê ziman bike. Sala 1974 an piştî ku Tirkiye hicûmî Qubris kir û Qubris girt kete 75 hinek partiyên siyasî jî tê de ava bûn. Ew ê pê part van partiyê siyasî ez naxwazim ti navan bidim lê ewan jî bi rastewxo yan na rastewxo pişikdarî di vê xerabiya han dikir. Êdî bi zanebûn be bi nezanî be ne problema min e ew bila bersiva tarîxê bidin. Lê bi baweriya min de geleka jê bi zanebûn dikir keleporê kurdî navê kirin arabesk û li televizyonê xelkê belav dikirin ku ev e baş e jinka xwelî bi sera Nisêbînî Yan jî a Cizîrî, a Şernexî, a Şax û Hevlerî, a Koçerê, Batûya û Teya. Bi heyata xwe erebêsk dîtiye û navê ereba jî bihîstiye û lefzekê erebî jî nizane. Di kurê wê xwelî bi serê li ber tenûrê arabêskek çêkir. Ew ne wiha bû. Tiştekî sîstematîk bû, çêkirî bû, avakirî bû ji bo dijayetiya kelepûrê kurdî. Ha bersiv li vir çi tê, em ê çawa karibin vegerîn, ew jî ez ê bihêlim ji ji wextê tey dahatû re da ez rêkê ji te nestînim çiku tu bêjerê vî bernameyê kerem ke. Belê, yanî temaşevanên hêja, em karin vê yekê jî ji we re bidin xuyakirin, şêweya dizîna stran û kultûrê kurdî, yanî destpêkê de ew bi bi şêweyekî resen, yanî ew li eslê stranê vedigerihan, destpêkê de jî bi eslê wê kurdî dibirin, paşî hinek guhertin û werdigerandin zimanê tirkî heger em bêjin û dora ew stran bi şêweyê xwe yî nuh Li ser televîzyona dihata erdkirin yan em bêjin heger di radyoya de ba bêhtir di radyoya Bexdad de dihat erdkirin. Temaşevanên hêja em ê hin taybetmendiyê bidin van strana. Bêhtirî van strana ji aliyê Celal Guzelsiz ve hatibûn dizîn. Mamoste Seîd helbet vê yekê jî dizanê. Kesê behsa vî yekî kiriye ew jî Smaîl Bêşek cî di Belê. Dostekî min ê ezîz e. Belê rast e di pirtûka xwe de ya Kurdistan Mustamera Duwelî ya. Li ser vê yekê axiviye dibêje ew ji Diyarbekirê di sala 1959 an de çûye ber dilovaniya Xwedê û bi bi sîstem û bi plan ji aliyê dewletê ve yanî piştgirî jê re dihate kirin. Ka em ê bi hevdu re li van vîdeoyan temaşe bikin. Ser bana û bin bana ez diçêrim way way Li bin bana qurbanê ez diçêrim way way Ez aşiqê lê lê. Belê temşevanên hêja stranaka Vokim Lêlê ya Hesen Cizrawî bû ji aliyê Turkan va ew jî bêhtir ji aliyê Celal Guzelsiz va hat gotin ew jî niha bi dengê xwe vê stranê dibêje. Sevgili sultanım Yarın akşam sizde ben sana meymanım Yarın akşam sizde ben sana meymanım. Mamoste Seîd, tu dixwaze em ê vîdeoyekê dî jê me bi hevdû re guhdar bikin Berî vîdeo ez dixwazim têbîniyekê bidim. Sala 1950 ez li Stenbolê bûm. Belê. Li stûdyoya biraderekî xwe dibêjinê Arif Sax ez gelek hecî dikim. Belê. Çend keseka li stûdyoya wî kar dikim. Hinek stranê kurdî ji aliyê Zaza, ji aliyê Dêrsimê, ji aliyê Wartoyê û ji aliyê Geverê anîbûn bi teksta xwe û dengê xwe yê kurdî yê resen du sê keka li ser kar dikir ku bikin tirkî. Belê. Xortekî li stûdyoya wî kar dikir, kurdekî baş û pir delal bû. Min gotê apo got çi ye? Min gotê guhdariya min bike got em min got roja mirinê, qiyametê. Xwedê wê hesab ji te bixwaze ev kulturê miletekî ye. Got çi bikim jî min got bişewitî bavêj. Belê. Şewitand û avêt piştî sê roja ew ji stûdyo derê xistin gotin ji me re nabe. Ev e delîle îsbatek e. Gelek stranê kurdî li wê stûdyo me bi xwe gudarî kirin û me nehişt belav bin. Belê kerem ke. Belê. Strana Nisrîn Emro ew jî stranek bi nav û deng e mamosta. Ew jî dengbêj Tahir Tewfîq gotiya. Ew jî car dî ji aliyê Celal Guzelsiz ve hatiya gotin. Kata min şevanên hêja em û em ê bi hevdû re vê stranê jî em ê temaşe bikin. Ev stran ji aliyê Tahir Tewfîq ve destpêkê hatiye gotin, paşî Celal Guzelsiz bi dengê xwe gotiye. Yanî ev jî wek nimûne lê yanî hin îşkalî, hin problem li ser vê stranê heye. Aşûr dibe ya me ya, Kurd dibe ya me ya, her wiha Îbrahîmê Soran jî ew jî dibêjin ya me ya. Em ê niha vê pirsê ji mamostê xwe hêja bikin li stûdyo. Carê mamoste Tahir Tofîq silav û rêz ji bo canê pakê wî di baweriya min de însanekî şehîd bû û bi hesreta kurdîtiyê û kurdayetiyê bi wê kul û kovanê çû. Min di sala 78 heştê bû. Di meha sisiya de em li mala Namik Reqîb Sûrçî ya dî bi xêr nûke ez dibêjim li dewrê Hewlêrê ye maye zindî ye. Ez û ew û Tehsîn Taha û mamoste Fuad Ehmed Xwedê efû kir. Min ji wan re tembûr lê da. Tembûra min kurmancî bû pir hejî dikirin. Min bi xwe ev pirs jê kir û mamoste Tahir însanekî gelekî sadiq bû ji bilî hunermendiyê. Însanekî sadiq bû bi nefsa xwe re, bi kurdîtiya xwe re, bi hunera xwe re. Min got mamoste ev awaz ê kur e. Got kurê min wela ê dewrûberî xwe mane. Got ê me devera me ye. Bes ev awaz ne min çêkiriye. Berî min hate çêkirin. Lê ewa ku ez zanim awaz ji devê Tahir hatiye girtin û kesî berî devera Tahir negotiye. Yanî ez dibêjim di vir ji ber sidqiyeta Tahir li cem min gelekî mezin bû. Tahir min pir têkeliya wî kir. Gelek cara bi hevala re şer dikir digot ev awaz a filan kes e çima we bi navê filan kes daniye qebûl nedikir ew tişt. Yanî ev awaz kurdî ye û xelkê menteqa dever mamosta Tahir Tofîq gotiye û kes nikare muzawedê lê bike. Belê. Yanî mamosta wek em dizanin kurd helbet yanî li dinyayê bi tevahî taybetmendiyeke wa heye. Ew kesê bê desthilat in, ew kesê bê dewlet in. Yanî belkî hinek ji bersivê jî min ji te re got. Lê çima tim stran û fliklorê kurdî ew bêhtir ferîsa herî hesan bû ku ji aliyê netewên din va werê Êdî belê mesele Mehmûd Ezîz cewabek da bes belkî nekarîbû ez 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 belkî. Belkî ez jî nikarim wekasî heqê yê bidimê ku bi çend cumla xilas kim. Belê. Pezekî bêşivan çawa ye ewha ye. Welatê Kurd, Kurdistan bêdewletî, bêakademiyet, bêstodyo, bêprofesor ne ku bê bêmuesese bûn. Em welatek bûn rastî pêşmerge bû li serê çiya bû. Pêşmerge taqe radyoyek me hebû, rokê li vî çiyayî bû yekî li wî çiyayî bû. 20 20 û qisûr sal jî em hatine wek nîv dewletek ava bûyî me jî kar jêr nekirî. Ferîsa herî tiştek di wela wexta ku zimanê zarokekî digere. Belê. Zarok ji diya xwe re çê dibe emrê wî dibe salek du sal hêdî hêdî zimanê wî digere êdî wê ji xwe re li tiştina bigere karibe bibêje. Di baweriya min de her tiştek ku mabê xwedî xelkê lê xwedî derkeve. Êdî mesele wextê şerê Iraqê û meselê Emrîka wa de pêşiya tuhfe û newadirê di Iraqê di Emrîka re derketin. Ê me jî wek milet, wek kurd, kurdekî xwedan kultûr, xwedan kelepûr, xwedan ax, xwedan ziman, xwedan tiştê resen cîranê me tenê ne bêwijdanî di kuştina me de kirin, bêwijdanî di kelepûrê me de kirin. Ev e gava dijî min got tiştekî sîstematîk bû. Tiştekî çêkirî bû gava em bê muesese bin û em bê kesek bin li ser me bixeyîde û kes ser hunerê me nexeyîde ew halê me ev be yanî. Belê. Mamoste ka çi nemûne li cem te hene dikaribî ji me re bi tembûra xwe te. Belê ez dikarim pir tişta bidim. Mesela ez ê bendekî cê bêjim. Belê. Ez nava nadim çiku niha emrê Xwedê kiriye neviyê wî sax in wê ji min bixeyîdin. Belê. Rehma Xwedê lê be însanekî hem zana hem alim hem hem rewşenbîrê menteqê bû. Tenê ez dikarim navê menteqê bêjim. Menteqa Dêrikê bû. Ev stran di sala 1941ê hatiye gotin. Ev e Kurdiya wê ye sala 1941ê hatiye gotin Hesen Cizrawî ji devî wî girtiye. Ey cemaetê niha ritma wê guhorîne wek te gava dî îşaret pê kir. Ji bo ku karibin bi xelkê xwe bidin qebûlkirin ku ev stran Tirkî ye. Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelin düre düre, ölürem ben ölürem, ölürem ben ölürem. Vay. Ev lê zêdekirin da karibin veşêrin. Bi rehmetî Tehsîn Taha sala heştêyî Helbesteka Bedirxan Sindî peyda kir, min xem deryayeka kûr e, çiku ewî biryarek dabû, lê em çi bikin Xwedê emir nedayê, biryarek dabû her straneka ji kelepûrê miletê Kurd hat bidizîn, ew bi sîstemeka nuh wê stranê vegerîne. Belê. Mamoste Tehsîn Taha ev e vegerandibû temamen û û bi guhê Kurda hate qebûlkirin jî. Yanî Û bi sedan nimûne hene Edla Xan. Yanî eger em bikevin ber nimûna bawer ke ne reportajek û ne saetek û du sê têra me nakin. Bi her hal yanî kelepûrê kurdî ez cardî dibêjim û dilê miletê xwe xweş dikim. Nadem hevalê wek we hene û dost û ezîz hene li vî kelepûrî bipirsin. Qet û qet winda nabe û wê vegere jî. Belê wele dema ku yeke dibihîze ku stranê miletekî û bi hezarê strana ne stranek û ne du yanî ji aliyê netewek din ve were dizîn gelekî zehmet e. Mamosta yanî niha li ser babetek din jî ev stran wek niha wek strana Nisrîn Emro, wek strana Bagiyê, wek strana Dîlberê heta Kengî ev stran hin îşkalî li ser wa heye. Yanî Aşûriya jî strandiye û Siryaniya jî gotiye her wiha Kurda, Kurdê me Soran yanî gelek bi zimana hatiye gotin bi Tirkî jî baş e yekê çawa nas bike, çawa nas bike ku ya kîjan netewe ye? Belê mesela Bagiyê û ewana Begiyê bi kurmancî bi zimanê Behdîna menteqa Berwar ya menteqa Doskiya menteqa bêtir Nehêl ya de Begîxanê heye yanî ji navê Beg hatiye. Beg, axa. Keçikeka şexsiye va meselen navê dikir Begê. Begiyê di hukmê wê de kurmanc û aşûrî bi sala cîranê hev bûn. Bi sala cîranê hev bûn, ne salek û du sedsal 200 sal e, ji berî fermana geliyê Tiyarê û ew cîranê hev bûn. Ez bawer dikim wê bi zehmet be mero karibe di navbera Athûriya û Kurda dibêje a filanka. Mesela Ewdîşo. Ewdîşo straneka folklor e. Lê ew dîşo Kurda gotiye. Ji bo ku ne bi zimanê Asûrî ye. Belê niha her her yanî meqamek ew her meqamek li cem miletekî taybetmendiyeke wê heye. Yanî li gor vê yekê li gor vê pîvanê. Vê îzafe bikim Adla Xan. Mesela Gul Şênî û Şênî straneke folklor e di menteqa Berwariya Doskiya de heta li menteqa Mêrgesorê hatiye gotin bi kurmancî hatiye gotin. Piştî wê Asûriya jî bi zimanê xwe gotiye. Bi zimanê xwe gotiye. Lê li vir çi heye? Xelkê mintiqê, xelkê navçê, xelkê deverê wextê ku meriv bizane kî kevnartir li vê deverê bûye ew kultur a wî ye. Mintiqa Berwarî Bala gelek stranê muşterek hene. Tu bînî mesela gundekî Kanî Balavê yan jî ez ê bêjim Baz û Bilêzana yan jî wa gundê derdorê Kanî Masê Dêrîşk û Madêrîşkê. Eynî stranê dawet digere yekî aşûrî li vî rexî ye yekî kurd li vî rexî ye. Bi devi dibêjin. Yek bendekê bi aşûrî dibêje êk bi kurdî dibêje. Ev avaya belkî hinekî çiku çi bêgehê tarîxî nî mirov kare bi 100% wê bîne wela athûrî ye yan kurdî ye. Ê me li cem min tiştên hene ji min jî ve winda ne. Ez jî nikarim wê bersivê bidim. Ji bo ku ez belê dimîne îşkalî ji bo ku ez hinekî xwe ji unsuriyetê dûr kim. Ez pir li menteqa aşûriya wan de û nav menteqa berwariya pêşmerge mame. Stranê wan gelek tiştê muşterek hene. Gelek tiştê hevbeş hene. Mesela Gulşênî bendek bi aşûrî tê gotin, êk bi kurdî tê gotin. Û ez dikarim her duka bi nimûne jî bo te bêjim lê wext têrê neke. Ji bo vê pir stranê me û athoriya têkelê hev in. Ez ji ku em tev hev mezin bûne. Lê ema em li ku û Stenbol li ku. A Stenbolê, a Qahîre, a Tehranê diziyeke aşkere ye û dibêjinê dizê bi roj em dibêjine wan. Belê. Belê mamosta. Yanî em dixwazin vê jî ji temeşevanê xwe re bidin xuyakirin. Yanî gelek dibêjin ku Îbrahîm Tatlis yan Îzzet Yaltunmuş ew in û gelek nimûne wek wan ew in ê ku strana didizin û diguherin. Yê lê ya rast ew a ku wan jî bi rola xwe ji Celal Guzelsiz biriye. Yanî ew ê herî bi nav bû di Tirkiye de ku ev stran stranê kurdî werdigerandin û bi zimanê xwe digotin. Temişevanên hêja em dixwazin va her du vîdeoya ji we re bidin xuyakirin. Em ê paşê dîsa li stodyo vegerin. Belê temşevanên hêja yanî ev strana Rabe Cotyar ji aliyê dengbêj Tehsîn Taha ve hatiye gotin. Yanî heger em beramber wê bidin xuyakirin çawa bi zimanê tirkî hatiye gotin ew jî hat wergerandin Beyaz Gul, Gula Spî ye ew jî ji aliyê Mihemed Ozbek ve hatiye gotin. Beyaz gül, kırmızı. Güller arasından gelir Beyaz gül, kırmızı gül Güller arasından gelir Yarım giymiş beyaz aziye Güller arasından gelir Yarım giymiş beyaz aziye Bayram namazından gelir. Nên hêja yanî gelek nimûne hene em dixwazin yek dî jî ji we re bidin xuyakirin. Em ê destpêkê de em ê herin aliyê Mamoste Seîd û em ê paşî vê vîdyoya din jî bibînin. Mamoste Seîd tu çi tu dibêjê ser ve her du strana Rabe Cotyar ya dengbêj Tehsîn Taha ya û her wiha Celal Mihemed Ozbek jî gotiye. Belê ez niha yekî hunermend be û muzîkjen be piçekî ji huner zanibe. Zanibeka a eslî û esasî a Tehsîn Taha ye. Ji ber mûsîqa wê û strana wê û rengê danîna cumla wê ne muneseqe wek ereba gotî. Ev e yek. Du, tiştekî sîstematîk bû. Rabe Cotyar, cemaetê Hizbê Şûî li Tirkiye zû zû karîbûn tercemê tirkî bikin. Straneke bêtir li ser nanê cotyar û palo perîşan hebû, tama şûîyetê jê dihat û çaxê mamoste Tehsîn bi rehmeta Xwedê lê bit meyildarê hizba şûî bû. Hevalê wa bû. Ev strane bi vî şiklî hatibû gotin. Ê li vê derê ewan xelka dît ev stran du aliyê wê xeter in. Aliyek jê straneke kurdî ye ku xelkê guhdarî bikin, aliyê du ku bisêne stranekê çêkin li gor Wî mefhûmî lê bi cumleyekî dîtir awaz xweş e bila ev wek gotî pezekî bêxwedî em ji xwe re bibin li vir ew heye yanî yekî piçek muzîsyan be piçek musîqe fêm bike Pisporî li cem hebe. Pisporiya muzîkî li cem hebe zane ku eva han esas e, orjînal e û eva dî destkird e çêkirî ye. Belê. Tiştek li stranê de heye tu cara însanê muqellid nikare wek xwediyê orjînalê wê stranê bêje û bibêje. Belê. Belê temşevanên hêja em ê car dî em ê li vê stranê temaşe bikin. Stranê me kurdî gelekî xweş in. Folklorê kurdî go em yanî karibin heta ji mewrê em ji temaşevana re bidin rastkirin. Yanî tiştek gelek baş e. Em ê bi hevdû re em ê li vê vîdeoyê ji temaşe bikin û em ê car dî li aliyê we vegerin. Temşevan belê fermo. Mamosta Hesen Zîrek di şeşî Hezîrana 1973 de çûye ber dilovaniya Xwedê. Belê. Ka Xwedê zanê ka berî mirina xwe bi çendî ev stran tescîl kiriye. Ez tehedayî her stranbêj û stodyoyê tirka dikim ku berî sala heştêyî ev stran gotibin. 70 de 79 de Îbrahîm gotiye û xelkên din jî yala şifêr gotiye ev stran esl û esasê wê Hesen Zîrek gotiye. Belê, belê rast e Hesen Zîrek gotiye. Temşevanên hêja ev strana yala şifêr ew gotin û awaz ê Mihemed Erbîlî ne. Meyada jî ew dengbêja Sûrî ew jî di sala 1987 de gotiye. Em karin vê yekê jî ji we re bidin xuyakirin û dibêje ku awazê vê stranê ê Emmar Şirê'î ne lê ev yek yanî hemû kes jî dizane ku ev yek ne rast e. Brahîm Tatlî jî di sala 1985 de gotiye. Em karin vê yekê jî ji we re bêjin lê Hesen Zîrek berî salê heftiyan gotibûn. Fermo. Mamoste Seîd, yanî bi rastî dilêkî ser va strana têşê, dilêkî ser vî kultûrî têşê. Yanî bi raya te em niha Kurd, yanî hek em bêjin aliyek desthilat û hêne bo dewlet lê înşallah dema pêş dê bê dewlet. Aliyek din jî hîn bindest e, sê parçe Kurdistanê bindest in. Yanî em ê çawa karibin dawekê ser va netewên din evê ku va strana dê dizin. Yanî çawa heger car dî em em karin ji te bêjin ku heger yanî ev dawe ji berjewendiyê Kurda re bê wê hinekî ji moralê wa bilind bike. Ev eger mirov bikaribe baweriya min de gelekî zehmetiyê wê tune ne. Yanî daxwaza min berî hemû çi hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Berî ji 2004 de min ev daxwaz kiriye. 2005 de ku komîtek bê avakirin ji bisporê zanistî. Bi sporê edebî, bi sporê hunerî, bi sporê muzîkî û bêrê yek du bi sporê qanûna duwelî bikaribin va mesela biparêzin û bi rehetî dikarin lê xweyî derkevin ji ber ku me belge hene ku ev êd Kurdan e, di baweriya min de hem wê karibe evan evan mîratgeha vegerîne jî hem wê karibe moralê milet jî bilind bike ku evî miletî ewek hey lê bi şertekî bi destê bi sporên zana be û piştîvanî wan hebe. Ev e baweriya min tiştek wek kelepûr tune, kelepûr ne mumkin e bimire. Îro em lê bigerin çêtir e piştî sed sal dî em bigerin û dest me jî nekeve. Belê. Belê a. Belê yanî di demekê de demek kevin de hek em bêjin ji mêj de wek em bêjin zimanê kurdî li Tirkiya qedexe bû bi hemû şêweyê xwe. Yanî wek nimûne ser vê kê jî Fixê Teyra bi kurdî nizanîbû. Kurdî nizanîbû stranê xwe bi tirkî digotin. Dema ku netewa xwe nas kir bêhtir hij netewa xwe kir. Yanî cardî ew stranê ku bi tirkî gotî wergerand kir kurdî û cardî ew stran gotin. Bes di vê kê de dawe ser hat rakirin. Belê mamosta Nîzamedîn Arîç ew ê ku bên Feqê Teyra dostê min ez gelek hezî dikim û min îhtîram gelek jê re heye fenanekî mezin e hunermendekî delal e. Ji min got got piştî ku ez bi xwe hesiyam ku ez kurd im û ev min rabû hat Ewropa stranê xwe min kurdî gotin. Dawa ser hat rakirin, dawa ser gelek hat rakirin. Yanî Ehmed Qeya yek ji wan bû ku dawa ser feqîro çû li Parîsê mir. Me bi xwe jî min got xwişka xwe me bi xwe jî musaheme tişt nadekiriye. Me bi xwe jî em wek stranbêj êdî ez naxwazim nava bidim. Me bi xwe bi xwe jî ji hev diziye got diza ji diza dizî û erd û ezmana lê pirsî. Wextê hûn bi xwe bi xwe ji hev bidizin ji xwe xelkê ji me bidize. Ji bo vê di baweriya min de wek min gotî îro mecal heye û firset heye em bikaribin xizmetekê bikin, em bikaribin çend komîtekê ava kin, komîteka ku ku bê qebûlkirin ji aliyê dewleta bêjin hikûmeta herêmê ve û û hindek yek du muhamiyek û kesên bi spor têkevine gelekî rehet e lê eger piştî sed 150 sal dî wê em em ê nikaribin ne daxwaz bikin û ne em ê karibin tiştekî îsbat jî bikin. Çimkû ew yê ku niha vî tiştî diparêzin di emrê wan de kêm mane. Yanî Zahiro ye, Şakiro ye, Reso ye, Kerîmê Kuştiya ye, filan e, filan e. Ka tembûra xwe mamoste ji me re nemûneke dî bêje. Mesela me bi xwe jî musahemet xerabiyê de kiriye. Ez ê bêjim te. Rast. Hesen Cizrawî di sala 37 de ev stran gotiye. Swaro, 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 swaro. Swaro şerqê virara heta Amêdiyê Bejna bavê nadira bi zirave daê Xwedê goşt la zerbiyê. Berhal ê yekî me yê Kurd jî ji bo xizmeta hizbeka xwe ya siyasî ev kelepûr hemû ser û bin kiriye û ji xwe re wek kêfa xwe çêkiriye. Mamoste çend stranê te hene ê got te berê gotina û hindî paşî te gotina? Xwedê min gelek gotine bes niha gelek jî min gotine camêra ji xwe re kirine muzîk û bi navê xwe nivîsîne mala wan ava. Belê. Yek jê ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan derdê me giran e ey bira birîna me kûr e gorî te bitin cerg û dil û mela ku hem can dengê te ye xweştir ji ney û nay û bilûr e. Ev yeke a dijî gelek in. Mamoste ev gotinê kî na heger ji me re bêjî? Ev gotinê Seydayê Tîrêj in sala 1976 a wextê ku şorişa Gulan dest pê kir. Ev gotin dan min, min li gor zanebûna xwe wî çaxî awaz da. Qîzik apê min hebû çaxî xwendevan bû sala 73 ev strana ha jî çêkiribû. Cardî camêra ji xwe re kirin nav û nego mala we jî ava. Gelê bira rabin, ca ji me re nabin. Gelê bira rabin. Caşi me nabin Tev jîr û zana bin Dam Kurd rengê kawa bin Tev jîr û zana bin Dam Kurd rengê kawa bin Damerd rengê kawa bin. Awas min jêr danî li gor zanebûna wî çaxê gotinê di wê bûn. Li camêra muşkile problem di ku de yê em xwe bi xwe diziya hev dikin. Çawa xelkê diziya me nekin. Belê yanî ka baş e dema ku em behsa xwe bikin behsa kurda bi xwe bikin em karin çawa parastina va strana bikin? Gelek ji me hî sax in. Em karin rû bi rû dokument û îsbata bînin. Nabêjin em ew ê ku dizî mê pera jî bistînin. Lê eleqel milet bêje saet nexweş te çima dizî kir. Hedê eqil ev e ya. Yanî tenê bêje bê wela ev stran ne ya min e. Ne ya min e û Gotin ne ya min e, awaz ne ya min e. Belê. Îtîraf mezinbûnek e. Ereb bêjin îtîraf fezîle ye. Îtîraf mezinbûnek e. Yanî heta niha li serê xwe siwar in dibê ne a min e. Ê ji ku a te ye. Belê. Yanî em xwe bi xwe karin stranê xwe vegerênin. Her wiha yanî heger ji aliyê netewên din ve jî hatibê dizîn wek hikûmeta Herêma Kurdistanê karê. Ji aliyê netewê din ve piştrast be eger me piştevaniyeka baş ji aliyê hikûmeta Herêmê wele hikûmeta Herêmê feqîrê barê wê giran e wê bi çi ve be ne bi çi ve be. Lê eger rojekê bê û desthilat çêbibe û mumkin be pişta me bigirin em ê karibin vegerînin vî kulturî eger 100% nebe 95% be. Belê. Înşallah em jî bi hêviya vê tiştî ne. Temaşevanên hêja yanî em dikarin vê yekê jî ji wer bidin xuyakirin. Pisporê tirkî yê dihata naskirin bi stranên gelêrî ew jî Mihemed Ozbek bi taybet her wiha mamosta Seîd jî wî nas dike. Ew hate xelatkirin li ser strana Beyazgul. Beyazgul ew jî stranek kurdî bû û ev kes jî bi stranê gelêrî di salê de dihat naskirin. Lê ew strana kurdî berê hatibû tomarkirin li ser stwana dengbêj Tehsîn Taha û di radyoya Bexdayê de jî hatibû gotin. Yanî stranê kurdî yê bi vî şêweyê hatin dizîn gelek in û hijmara we gelek e. Yanî em nikarin vê hijmara mezin ji we re bidin xuyakirin. Mamosta pirsa min î dawî ji te re. Yanî me berî gavekê ji me got zimanê kurdî bi hemû şêweyê xwe qedexe bû li Tirkiya. Baş e ji ber çi strana Rabe Cotyar yanî dema ku ev stran hate wergerandin bibûra ew bi taybet hate qedexekirin li Tirkiya ji ber çi? Belê du me got du aliyê wê hebûn. Ji xwe mesela asîmîlasyonê li dera hanê, mesela asîmîlasyonê û qedexekirina zimanê kurdî li dera hanê. Meseleka dijî hebû ez nas dikim filan kurê filan niha sax e li Tirkiye ez naxwazim nava bêjim. Wî çaxî berpirsekî mezin bû di Partiya Komûnîst a Tirkiyê de, Partiya Şûî ya Tirkiyê de û elaqetê wî vir re hebûn. Ew stran ji hevalekî stend û tercemê tirkî kir. Kete destê dewletê de. Li Diyarbekirê ew însan sê sala hate girtin sera tercema wê stranê. Rabûn çi kirin ji bo ku wê stranê rabe cotyar vemirînin û dengê wê nehêlin. Ev awaza ha ji xwe li ser siwar kirin û gotin lê siwar kirin ji bo du aliyê hem mesela asimilasyonê hem mesela rabe cotyar û dengê dengê cotyar e neçe xelkê û û ewan ca hema kî girtiban digot bû komûnîst ev komûnîst e yanî ev aya ji bo bes mesele ne ew bû mesele qedakirina zimanê kurdî bû û gotinê Şirîn û Tehsîn Taha bûn ku derdê ca cotyar û perîşana digot. Belê. Belê mamosta Seîd mijara me gelek xweş bû. Ez gelekî bi te re kêfxweş bûm ku te hinekî ser vê meseleyê te em şiyar kirin. Temaşevanên hêja me îro jî mijara xwe me ji we re bi dawî anî. Lê em ê bi bi stranekê ji aliyê mamosta Seîd ve em ê ji we re bi dawî in. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Min û azadiyê ji wan e, Qamişloka min ê, Kiç û kura serhildane, Biheşta ser dinê, Her yek alek di dest dane, Qamişloka min ê, Ji bo dijmina goristane, Biheşta ser dinê. Cihê tîrêj û hesarî, Qamişloka min ê, Hezar silav li vî warî, Biheşta li ser dinê, Dema ku hêza we yek.